Beşeka xwedanfiroşgehên nav qutabxanan hember Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê xirvebûnek encam da û daxwaza vegerandina parê kiriya firoşgehên xwe kirin. Ji ber ku bi gotina wan kêmtir ji saleka xwendinê dewam hatiye kirin û kelûpelên wan yên mayî jî ekspayar bûyne. Me îcaret xwe dayîn Gelek şexsên nav me de heyîn 100 milyonayê ve îcaret hanatayê dayîn muqeddîme. Me 63 roja dewama kirî 65 roj yet mayîn yet me yet mayîn. Yet bêjin heme 20 sedê dê qerebokên sala bêt dê bo îne xwarê. Heqê me bidene me. 20 sedê heta sala bêt xwe dê kerî me. Me heqê xwe divêt. Me em nehatîne ber dergehê we şwa bixwazin. Heqê me me yê dawe dê defne me ve. Me ev ve jê divêt. Û heke heta usbu'eka dî cobê nedane me, usbu'eka dî dê şeş cihan deleyên. Her usbu' bi usbu'ê dê welê keyn di mayikê dê rêkê girîn paş bila hikmet gazindêş me neket. Xwedê em geleke zaran me bûne ku dibên tiştê me geleke mat hanota ve xir ekspayr bû em hez kin qerebûa me bête kirin yanî em xir xwedan aîleyê ne em xir xwedan xêzanîn em hez kin qerebûa me bête kirin ev e me du sê kîtabek nivêsîn çi cewab negeştîne me. Em dê her berdewam bîn ser vê kêşê. Em hez kin tiştek bo me bête kirin. Xwedanên firoşgehan dibêjin sercemê 135 rojên dewama fermî li qutabxanan bi tenê me 68 rojan dewam kiriye. Lê rêveberê perwerdê piştevaniyê li daxwaziyên me naket û xwe li babetî nakete xwedan. Em wextê daxwaziya xwe digeyîne wan ew ew şiklekê neyê dirust wê bo dezgehê ragihandinê balave dikin. Çunku evel di vê re de me me 25 12 dewam kir heta 25 yek şeşî du heta 16 du befro borî 24 du dewama rawestê ji 24 du dewama rastê heta sala xwendinê xilas bû. Sercemê giştiyê yê roja 68 rojên me dewam kirî 135 roja me 68 roja dewama kirî yanî nîvê kêmtir me dewama kirî. Wextê nû ke diçine def medîr terbiye medîr terbiye ne piştevanê me piştevanê hindê xedel me bibîtin. Peyvdarê Perwerda Giştî ya Parêzgeha Duhokê jî dibêjit, Li dîv biryara Wezareta Perwerdê, li sala xwendinê ya dahatî dê firoşgeh bi heman balênderhê nedan û rêjeya 20 sadê ji kiriyê dê bo hête vegerandin. Ez nizanim babetê dî Kelûpelê di wan ekspayr bûne, çend mutezerir bûne. Bes hikûmeta herêmî, Encûmenê Wezîran, Wezareta Perwerdê ev biryara derêxistiye ku 20 sedî bo bêhte qerebûkirin ji ku jimê pareyê yê giştî û heman ew belînder yên ku ev sala sala xwendinê 2019 2020 kirê kirîn firoşgeh heman ew belînder bû bikevê di sala 2020 21. Sala xwendinê ya 2019 21 ji salên xirab bo prosesa xwendinê tê tejmartin. Çunke pegerê vîrusê koronayê li 26 ê Şubatê dewam hate ragirtin û pêştir jî nêzîkî 20 rojan ji ber bêhnvedana serê salê û befirbarînê perwe çûn. Xwedanên firoşgehên nav qutabxanan jî ji ber egerên me behs kirîn, dixwazin beşeka kirya firoşgehan bo bête vegerandin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.